60 salan keze digerime nizam ke kudo herim kuro de de mire du ravere Sadu kurba kerde doylani. Ez sala 1954 da li devera Serhedê navçeya Gimgimê ji dayik bûme. Dibistana seretayî min li Gimgimê gundê Qerekoyê xwend. Qereko gundekî dîrokî ye. Gundê Mele Mahmudê Qerekoy. Mele Mahmud bavê Şêx Mehmed Îsa ye. Serhildana 25 de koçberî başûr dibe û sala 58 jî damezrênerê Partî Demokratê Kurdistana Sûriyeyê ye ji çar kesan yek. Şêx Mehmed Îsa gundî wan e û gundekî kevn e. Û min dibistana seretayê li wir xwend û pişta ez çûm Edenê, mekteba mamostayiyê min li bajarê Edenê xwend. Piştra Üniversite Anadolu'ya min pêş lisans wergirt û min qasê 23 sal mamostayî kir li Amedê, Mêrdînê, Mûşê û demek sirgûn çûm Balıkesir, Mêrsînê wan min mamostayî kir. Û car du cara ji mamostayê hatim dûrxistin. Çend sal çûm ve car din zibirim. Û piştra çend sal jî carna di rehabilitasyonê taybetê de wek pisporê perwerdeyê kar dikim anha. Û demekê li Ewropayê mam qasê çend sal. Em eslê xwe eşîra tedê ez guh nadime zirka eşîra zirkî ne em. Lê di sala 1826 de li devera Erzurumê Gurcî Osman Paşa li dij Mahmudê Duyemîn serhildan çêdike. Tê Gimgimê de tê girtin. Ja ji bo ku eşîra me alîkarî kirine jê re dibêjin Yeniçerî. Yani dijî Mahmudê Duyemîn dema tê digoşin Gurcî Osman Paşa li Gimgimê tê xeniqandin. 1828 û eslê eşîra me ji Qere Yaziyê û Xorasan navçeya Erzurumê ne. Ve ji wê dema serhildanê de hatine li Gimgimê bicî bûne. Yani zirkan jî hinekî dîroknas dibêjin şaxê Dimilyan e. Wek Dimilî Konfederasyon e. Em ji wê ne. Devera Serhedê bi taybetî Varto Xinûs ev 200-300 sal e wek ez nizanim ji çi ye herema serhildana ye. Û bajarê eqas mezin jî nînin. Mesela Xalid Begê Cibirî beriya wî Gurcî Osman Paşa tê de serhildan çêkiriye. Û Şêxê Gimgimê hene ew jî giş serhildêr bûne. Û min zaroktiya min 1916 jî dewleta Ûris dagir dike. Heta başûrê Bilîsê tênê. Min ji mezinê xwe vana dibihîst serpêhatiyê wan û serhildana 25 gelekî tedayî li Gimgimê kiriye. Û 47 kesê li Amedê hatine xeniqandin, 16 hebî jî Gimgimê ne. Tenê Gimgimê û ew ê ne. Malbata Şêx Seîd jî Xinûs Qol Hesar e. Navbera wî Vartoyê 40 kîlometre ye. Gelekî eşîrê hene di Gimgimê li Tekmanê Xinûsê û Qadlî Ovê dijîn. Yani heman eşîr di heman navçeya de dijîn. Bo wî wek her çar navçe wek heremekî ne. Eva girêdayî ne. Û ez dema diçûm dibistana serayîna hinekî bûyerê dîrokî hene dema di zaroktiya me de biqewimin wek travmayê mezin çê dikin ti carî nayên ji bîr kirin. Ez di sinifa yekemîn de bûm, tevî xwişka xwe gund bûn. Rojekê me nêrî tirimbêlê leşkeriyê gund dorpêç kirin. Em di baxçeyê dibistanê de ne û bi dengekî mezin wek megafon wek dîqat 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 ew dat û milet ewekî ket nav gotin Ûris hat. Ji bo ku 1916 de cara Ûris dagir kiriye ê wê demê piranî hîn dijînî gelekî. Wek gotin Ûris hat Ûris hat ve şîn ket nav milet zarîn zîwîn. Li dorhêlê gund hîkî ew hebûn, kelem, daristan hebûn. Ê ku dikaribûn revîn ketin nav wan daristana xwe veşartin. Ên man giş berev kirin, mamoste jî em giş xistin hindir. Sê mamoste hebûn, gundekî mezin bû. Û qasê du sê saet ket navberê, mamoste hat min re gotin tu Faiza biçin malê, ez û xwîşka xwe. Em hatin mal me nêrê xwîşkê min ew bûkê me malekî ha ew e. Gelemperiye. Giş wana digirîn şîna ye filan. Ma got çi got wala bavê min her du apê min bi xwe re girtine birine. Ji bo çi ev gotin dibin Sêwazê. Tedî em wê demê nizanin Sêwaz çi ye çi ye. Cûnta 1961 çêbûye. Leşkeriyê dest da ser rêveberiyê û çar meh çûn va pê ketine Kurda berev dikin. Ez bawer im meha dehan bû çimkî dibistan nû vebûbûn. Û em mar giriyan miriyan piştra neyse bû da panzdeh roj şinda hatin berdan serbest berdan. Piştra ez pê hesiyam got lêkolînê min panzdeh roja leşkeriyê de mane Mûşê bin çav da û her du apê min bavê min rehmetî Nav ev de pere berev kirine. Hinek dibin 500 pano tedî ez navî tam nizanim me 5000 rişwet didin fermandarê alayiyê naçînin Sêwazê azad bûn hatin. Min wê demê navê Mela Mistefa Rahmetî bîst zaroktiya xwe da. Me gotin ji bo çi birine ez bawer im îxbarekî hatiye kirin nakokî eşîretî de gotine Mela Mistefa ji apê min ê Mele Xelîl re nameyekî şandiye. Zî apê min hêsîr çûye nav Ûris cardin reviyê hatiye. Merik miderîs bû. Barê nav û deng hebû. Nizanim êdî tişkî wisa hebiye tune hebiye min tê dernexist. Wisa hat gotin. Min par cardin ji birayê xwe yê mezin pirsî. Ew îş got got wisa bûye got gotine gundê Anêrê heye. Yek hatiye wê nameyekî daye apê min. Li ser wî girtine bibin Sêwazê. Ew derket. Piştre ez dema ketim mekteba mamostayiyê salê heftê de Şerefedîn Kaya heye, avûkatekî bi nav û deng e, welatperwerê Kurd. Ew bi malbatî bi me re têkildar bû, avûkatê bavê min bû. Îcar dema ez diçûm Edenê xwendinê, bavê min jî çend cara bi min re hat, seredana kek Şerefedîn Diyarbekirê girtî bû. Min li wê derê endamên Dedekoyê nas kir. Pirsa dema hatin berdan em diçûn yazîxana kek Şerefedîn, Îbrahîm Güçlü, Rûşen Aslan. Îkram Delen, Mimtaz Orhan Kotan. Wek îdî ez yanî şanzdeh salî bûm, hevdeh salî bûm. Wek min re têkilî çêkirin. Pirsa ez çim heftê du diya de jî ji mekteba mamostayî ez hatim dûrxistin dikir. Lê ew serhildanê mekteba mamostayî de li 26 dibistana de dest pê kir. Heftê du diya û dozdeh mardê hebû cunta çêbûbû. Hêzên çepker xurt bûn. Yanî bi giranî ew organîzasyon çepkera kir. Ez wek Tirk dibênî elebaş. Em çar hev hatin dûrxistin. Jê du hev wê em Kurd bûn. Yek niha li Swêdê dijî ez bawer im Bekîr Baxçecî piştre bû sendikavan. Du hev jî çepkerê Tirk bûn. Em jê dûrxistin piştre Afya 74a derket. Ew Partiya Gel a Demokrat, CHP, hat îqtîdarê, mafê xwendinê da me. Ez hatim min li Sêwazê dest pê kir. Li wir jî 74 meha bawerkî car din meha ew ê bû, kewçêrînê bû anî Ekîm. Hinekî bûyer derketin. Ez wê şevê mêvanê hemşehriyekî xwe bûm, hemwelatiyekî xwe, ew sendîqavan bû. Grûbekî muzîsyen Efşa Tûrna wan hatibûn wê mîtê ne min, wan çopandibû. Îcar dema mala wan de ez jî mêvan im, ez jî ketibûm nav wê çopandinê. Piştre dema bûyer çêbû, ev Abdulletîf Şener wana êrîşê me kirin. Êrîşê dibistanê kirin şoreşger. Û ez car din ji wê ez sirgûnê Erziromê bûm. Ez çûm ba mudir min got ya ez nû hatime kesî nas nakim ez neketim van bûyera gotin ji xwe tu hatî dest pê kir. Ji bo ku sicîla min şopandine. Carek ji mafê min ê xwendinê hatiye stendin. Wela min şeş mehê dawiyê li Erziromê qedand ez bûm mamoste. Yanî ana baş bîra min de tune ez bawer im heft yan heşt car hatime binçavkirin û girtin. Jê sê carê wî îşkence min xwariye. Cara yekem 71an de wek lêpirsînekî rokî du ro bû em berdan. Pişta sala 1980 dema conta çêbû ez wê rojê zewicî bûm. Sibetirê wî hatim girtin. Qasê 45 ro alayiya Mûşê da bin çav da man lêpirsîn. Û ez 78an da jî tevgera rizgariyê veqetiya bûm. Yani dema hatim girtin ti rêxistinê min tune bûn. Lê cardin hatim girtin. Qasê 40 41 roj wek binçavekî îşkence tevê 24 hevalê xwe. Hatim piştî wî hatim berdan sirgûn çûm Balıkesir. Balıkesir Sindirgê. Min çend mehal wê mamostayî kir, cardin biryara girtina min hat, min dibistan nîşt ez revîm. Min terikand. Çûm çend meh çûm va li Stenbolê hatim girtin. Balafirxanê de. Demekî hepsa Bayram Paşayê de mam. Hatim ber. Komal Rizgarê tawanbarê ew bû ku berpirsyarê Komalê Herêma Rojhilatê û dozê Îlonê de. Û pirsa îstîbarat wan de du sal berê jî ez veqetiya bûm ji Komal Rizgariyê. Pirsa li Stenbolê dema hatim berdan hatim min pênc şeş sala bi ortê xwe re wek nivîsgehekî vekir. Muhasebe filan tişt bi dilekçe milekçe nivîsand. Û car din zivirîm wezîfê. Min çend sal mamostayî kir. Nodî didiya de car din hatim girtin. Wê demê PKK qeza gulebaran kiribûn. Dewletê gulebaran kir. Ez car din tevê çend hevalê xwe li Mûşa siyasî şibe Mûşa de hatim girtin. Piştî 21 ro hewalê mehkemê kirin. Tiştekî balkêş bû. Min got hûn baş dizanin têkiliyê min bi PKK re tune. Em ê Yüzbaşiyê Gimgimê got, ha Kenya got, ez baş dizanim tu ne PKK yî. Destê min de îtirafçî hene, îstîhbarat hene. Min got tu ji min çi dixwazî? Got em ne ew ê kermêşa digirin, em hêzeka xwe dikin, eş dikin. Yani bataklık yürütüyoruz. Sen bataklıksın. Ez dibirim ser albay jî bi helîkopterê hatibû min jê pirsî. Min got tu çi dibêjî? Serok komar û serok wezîr dibêjin em bi terorê re şer dikin. Yüzbaşî tiştek cuda dibê. Wela çêr kir serok komar û serok wezîr got yüzbaşî çi bêje ew e. Û pişta em çûn siyasî şiba Mûşê piştî 21 roj çûn va em derxistin dadgehê. Min ji dozger re got. Dema îfadê min girt, cara yekem bangê min kirin. Em wê demê heft kes bûn. Yani 41 kes bûn. Heftekî şûn va êdin berdan em heft kes mabûn. Min got dozger min re wisa gotiye. Û min ji albay re gotiye, albay jî serok komar û serok wezîr re çêr kir. Çêrê pir xirab kir. Anasını albay Neyse îfadê min qut bû got îmza bike, min got dikarim bixwînim got bixwîne. Min xwend min dî ew jê deraniye. Ew çêrkirina yüzbaşî deraniye ji bo serok komar û serok wezîr. Min got ez îmza nakim. Got çira min got îfadê min giş nenivîsandiye. Ew 21 roja li min eşkence dikin. Ez dixwazim car din 21 rojê din eşkence bixim lê gotinê min bête nivîsandin. Got nakî min got na got derkeve derba. Car din dişe eskerê hatin ez dorpêç kirim deranîm derba. Dema îfadê wan hevala giş girtin car din bangê min kir. Got tu îmza dikî an na? Min got tu zilamê hiqûqê yî. Tu mecbûr î ji devê min çi derketiye binivîsînî. Dema tu nekî ez çi bikim? Pirsgirêk ne ya min e ya te ye. Wela min êdî katibê xwe re got derkeve derva. Katibê xwe deranî awa pê her du milê min girt. Got binere, got bide min. Got wellahî bîllahin ez dixwazim te serbest berdim. Min fehm bike ez nikarim binivîsim. Ber ha êdî got zanî. Dema wisa got êdî min ji bo wî îmza kir wê. Wê şevê jî em berdan. Saet 11 nîvê şevê bû. Pişta 97 da jî ez car din. Li çûbûm seredana hevalekî xwe hepsa Eskîşehirê Kiroli Karaaslan. Ez hatim qeraca ewê de Eskîşehirê de em şopandine. Ez û Sidiq Taşdemir bûm. Sidiq berpirsyarê kovara Hevdemê bû. Li wê em hatin girtin şevekî heta sibê wer sê ekîb guherandin. Sidiq cezayê wî yê berê hebû. Sidiq şandin girtîgehê. Ez serbest berdam. Yanî ez nizanim dûra jî yanî hatime çend cara wek rokî du roj lê wekî din ji 97 vir de ez nehatim girtin û piştî xiyaneta Kerkûkê çawa çêbû çend roj şinda li Gimgimê ez rehabilitasyonê de min kar dikir bangê min kirin ez çûm emniyetê min herî aqasa dosyakî qalin gel wan e nivîsê min ê Ji 2012 vir de ha ê kovara Serbestî, Peyama Kurd ê sosyal medya civakî giş deranîne ê kurdî vegerandine tirkî. Hinkî jî tê de tarîfat çêkirine. Got vana nivîsê te ne tu yî va min got belê rûpela min e. Van nivîsana yê te ne min got ha ez min giş nexwendine lê bi qasê ku min wan wêne dîtin ew din bawer dikim hemî yê min in. Nêrînê min in û tiştê ku bi tundîtiyê re bi terorê re eleqedar hebe lê bar kiribin ez wî nizanim. Ez ji xwe bawer im û ne sûc im. Got baş e anîn ez hewalê nexweşxaneyê kirim. Li wê rapor girtin ez anim şandim dozger. Min got eger ez îşev li vir dimînim ez xeber bidim malbata xwe got na. Tu ne hewcetê vira bimînî. Dema çûm dozger, dozger polîsa re hêrs bû got, Wana terorîst in, te çira got ema di heman dem de aniye. Got bişîne ez ez car dinê min ew çêkir, binçavkirin dirêj kiriye. Ez çûm du roja nezaretê de hiştin. Piştê du roja dadê min emniyetê de jî parast. Ez derketim ber dozger. Min hêrî îdianame ana arşîva min de heye telefona min de. Heft xal ew min tabi. Leyla Qasim xistine KCK. Min derbarê Leyla Qasim de ew nivîsandine makale salê borî de. Divê işte KCK üyesi Leyla Qasim'le ilgili anma yazıları yazın. Wek tiştê ew xelat. Min tê deranî haya wan ji aktualîtê nîne. Û Divê tu çira alîkariya Kurdên Başûrê Kurdistanê dikî? Tim di wan de dinivîsînî. Min got baş e, dewleta Tirk çira Qibris dagir kir? Ji bo çi mafê Tirkmana diparêze? Ez jî bo wî diparêzim. Got na, mafê te tune tu ji min pirs bikî. Min got ez wê demê parastina xwe dibêjim. Dewleta Tirk ji bo çi li mafê Ezeriya dibe xwedî? Qibris ji bo çi dagir kiriye? Ji bo çi mafê Tirkmana diparêze? Ez jî ji bo wî diparêzim. Eqrebê te li wê hene? Min got he, hemwelatiyê min hene hem ez Kurd im, ew jî Kurd in. Û di îdianamê de yek jî divê cejna Êzidiya pîroz kiriye. Eynî wisa ye. Vaya ba min heye dokûman. Got pîroz kî? Min got belê. Qanûnê we de hene ku meriv cejnekî pîroz bike. Got tu ne Kurd î? Min got ez Kurd im. Kurd ne bisilman in? Min got na hemî ne bisilman in, piraniya wan bisilman in. Kurd Êzidî hene, Kurd Elewî hene, Yaresanî hene, Mesîhî hene. Bi gor sosyolojiyê di naveroka millet de, netew de faktora ol tune, faktora dîn tune, a nêjad jî tune. Ez bawer im evan tiştana nexwendiye hêrs bû. Tu zanî? Pekî tu ji vana kîjanî? Min got ez hemî me. Tu zanî? Nasname min e mîllî heye ez Kurd im. Sê doz vekirin. Sê min yekî de beraet kir derbarê Atatürk de heqaret û yek jî boy ku rêveberiya derbarê rêveberiya algî de nivîsa dinivîsîne. Rêveberiya algî min avûkata pirsî divê tişkî hat tune qanûna de. Yanî Çira dewlet projeyekî çêdike tu derbarê wî de astengî ew dinivîsînî. Di sê ev nivîs mînak deranê ne. Ji bo ewa Kerkûkê min gotiya gelî bisilmanê Kurd. Heta niha argumentê we hebû we digot ji Yavuz Selîm vir de dijî meclîsî Îranê Kurd û Tirk bi hevdu re îtîfaq kirine bisilman. Em roj dewleta Tirk bi meclîsî Îranê re îtîfaq kir Kerkûk dagirt. Hûn çi dibêjin? Gelo hûn dînê xwe diguherînin an? Mezheba xwe diguherînin. Bo vîya emniyeta Mûşê ez bawer im MÎTê, Mîlî Îstîhbarat derbarê min de ew kiriye. Tawanbarî bi bore û ya din de jî sal û şeş meh 22 roj ceza dan min. Min ana dadgeha makezagona bilind de îtiraz kiriye. Ew li wê ye. Propaganda PKK. 2017. Rastî wê demê di kovara Serbestiyê de min dinivîsand. Û demekî bi navê biyanî min dinivîsand, demek dûra pişta min bi navê xwe nivîsand. Û hinkî tadayî çêbû, dozgera doz vekirin derbar de. Ez xwediyê kovarê Ahmet Zekî Okçuoğlu yek hevalek min ê din hebû Salih Dindar. Lê zarokê min berê li wê bûn, çar sal berê li wê bûn. Êdî ez çûm li wê bicî bûm. Piştre ew zagonê wan hatin guhartin bo çapemeniyê filan. Ew dozane rabûn. Û 2008 de ez car din zivirîm welat. Zarê min du heb li wê zewicîn, du keçê min jî unîversîte dixwendin. Kar malê min jî tune bû. Û dayika min jî wefat kiribû wê demê de. Ez nehatibûm û xanî maniyê min hebû li Gimgimê. Hinekî eraziyê min jî heye. Êdî ez hatim ser ewê xwe bicî bûm. Sala 92yan de bi qasê 300 rewşenbîrê Kurd êk Ewropayê êk welat ji her rêxistine hevgirtin PDK saz kirin. Ez ji damezrênê re yek bûm rêveberiya wî de. Min tê de kar kir. Û piştî Saddam hat rûxandin jî ez çend cara bi gor ewê çapemeniyê kovara Hevdem Serbestî wan wek rojnamevan bi seredana Başûr dikir çend cara. Ev çend sal e naçim. Yanî 92, 93, 96, 97. Cara dawîn jî sê sal berê em heyetekî çûn. Du cara jî wek vexwendvan em çûn. Yani têkiliyê min çêbûn. Na PDK Bakur ev deh 15 sala min rêxistinê illegal têkiliyê xwe birî. Min hêrê hemî ne serbixwe ne yan îdeolojîk in an dînî ne. Wan jî ne mêrovane ne di meclakî rewa de kar nakin. De bi deftera illegalîtê min girt zû de. Û wek ana jî wek nivîskarekî serbixwe. Daha pirtûkê min çap bûne. Yek Weşanxana Dozê çap kir. Çend peyam ji peyama Kurd. Her wiha ez nivîskarê wî quncikê min hebû. Yekî nivîsê min ê wir berev kirine. Nivîsek min jî, pirtûkek min jî Weşanxana Soran li Berlînê çap kir. Hevalname, mîzahê polîtîk in. Bi min re du kab hene û sê çar pirtûkên min jî bi tirkî nivîsandine. Lêkolîn in li ser kultura tundûtiyê û terorê. Min nivîsandine min çap nekirine bi tirkî ne. Dixwazim vegerînim kurdî çap bikim. Ew yanî bi ti rêxistinek re têkiliyê min nîne lê bi entelektûelê kurd re sazî dezgehê sivîl re wek aktîvîstekî têkiliyê min hene. Yaşa salon keze digerme nizam kırkı herim kırı.